Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çixayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavan hatin gelî temaşevanê ehlen ve sehlen. Gelê temaşevana niha el weşaneke zindî bi temaşe kir. Zilam û pîrek eşkere eşkere reklama zinayê dikirin. Pîrekek û du heb zilam li wê derê bi hev re civat dikirin. Pîrekeke bêedeb û bêheya û du zilamê bêedeb û bêheya. Û ew 250 heb însanê ku li wan temaşe dikirin, zêdetir însan wê derê bûn. Eşkere eşkere reklama zinayê dikirin. Zilamekî bêedeb. Dîsa zilamekî bêedeb û pîrekeke bêedeb. Min ji wan re mesaj nivîsand min got heram e, eyb e. Ji Xwedê bitirsin û hûn reklama zinayê dikin. Pîrek ji min re çi dibêje? Dibê naxwe çi îşê te li TikTokê de heye. Yanî dixwaze a min û a xwe bike weke hev. Ya te herro Tu reklama zinayê dikî. Eşkere eşkere reklama zinayê dikî. Eşkere eşkere bê were Weke dêlka ku li dorê dêlik tê li dora sad gerê. Weke çêleka ku bi gabê û bikeve nava garanekê de. Û a min el vê dirê ez îslamê dibêjim ev ev helal e ev heram e. Ya xwe û ya min dike yek. Wallahi wê barana kevira bi ser me de bibarê, wê Allah Teala xelayê bi ser me de bişênê, wê Allah Teala belayê pîs wê bi ser me de bişênê. Ya çawa zilam û pîrek tên di vê canî yayînê de reklama zinayê dikin û bi milyona însan li wa temaşe dikin. Em ê çi bêjin? Talî ez ê vê ayetê bêjim. Sûretê Nûr ayeta nozdeha. İnnel Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yuhibbûne en teşî'el fahişetu fillezîne amenû lehum azabun elîmun fid-dunya vel axire. Muheqeq Ew ê ku dixwazin ku fehşatî, zina, bêedebî û bêheyayî di nava bawermenda de bela bibe, ji wan re ezabekî bi êş heye li dinya û axiretê. Û êdî yek ji wan dibê ê ku di bin 18 salî re hebin bila ji vir derkevin. Yanî ew zilam û ew pîrek civateke pîs, fihûşê, zinayê reklam dikirin, êdî digot ê di bin 18 salî re bila ji vir derkevin. Yanî ev tişt, ev pîsîtiya ku hûn dikin ji ê ser 18 salî re helal e, serbest e û yê di bin 18 salî re yasak e. Ê? Gelê temaşewana ev heftî min ez ê neyrehet bûm ez ê nexweş bûm. Hê jî ez baş nebûma. Hê jî dengê min Belê gelê temaşewana min xwe hew girt. Ez ê nexweş im jî lê hew min îdare kir. Niha ji weşaneke zindî ez hatim deh heb zilam û pîrekek. Zilam û pîrek weke hev. Zilam jî û pîrek jî weke hev. Zilamê bêedeb xwe li pîrekê bêedeb digirin. Pîrekê bêedeb xwe li zilamê bêedeb digirin. Tişta ku bi tenê nayêne gotin, avana ji pêr çavê milyona ve di huzûra milyon însanî de reklama zinayê dikirin. Ey zilam nû ji xwe re zanibin ew pîreka ku di canli yayînê de weke dêlika weke çêleka ku hatibê ga xwe bi we re bihekênê û gotin motina ji we re bêjê. Zanibe ku ew rojê bi hezara re ye. Û ey pîrekê ew zilamê ku wilo te bike ne ji te tenê re ye bi hezar pîreka re wilo dike. Ya eşkere eşkere reklama zineyê ya. Êdî ji wan re dinivîsên me de haram e guneh e. Ji Xwedê bitirsin win reklama zineyê dikin. Pîrek ji min re dibê çi? Dibê mala heme tê bê ev haram e ev haram e ev haram e. Çi îşê te naxwe TikTokê heye? Demêzêna gêsinê çavê xwe, pûlixê çavê xwe nabînê, behsa tozka çavê min dike. Ya min ne toz e jî. Ew di caniyayînê de resmen reklama zinayê, teklîfa zinayê dike, dawetiya zinayê dike. Weke çêleka bikeve nava garanê de. Çêleka ku hatibê ga. Ev zilam û ev pîreke resmen bi zinayê diştexilin. Behsa gêsinê çavê xwe nakin, şûjina çavê xwe nakin. Got ez di TikTokê de li vê derê ez waza dikim, lê ma çi îşê te li vir heye. Dixwazin goya min û xwe bine, bikine yek. Ez ji bo pîsê weke we ez ê li vir im. Ez bi pîsê weke we re, bi jehra weke we re ez bima panzehîr ez mucadelê bikim. Ya ji Xwedê bitirsin ya. Êdî dibe yê ku di bin 18 salî re heye bila derkeve. Ya ma qey zina ê ser 18 salî re zina pîsîtî serbest e helal e û yê ku di bin 18 re bê jê re heram e. Êdî ev çi mesele ye? Ya ez bes xwe adiz nakim, ez bes bêhna xwe teng nakim, ez ê nerme nerme ştexilim. Ê ya ku ez va pîsa dibînim ez nikarim ez îdare Gêsinê çavê xwe nabînin. Mar û tûpişkê got. Paşila wan dê nabînin mêşekê xwe li ser min danî ho dibê mêşa li ser milê te ya. Ya bila mêş werin. Ew bi mar û tûpişka dilîzî, mar û tûpişka di di nav cilê wî de ne behsa wan nake. Mêşekê, kermêşekê xwe li ser min daniye, a dibê mala kermêş xwe li ser te daniye. Bila hezar kermêş jî werin, hezar mêş jî xwe li ser min dênin, ez pê namirim. Lê mar û tûpişk tê pê bimire, ê te bikuje. Peyxember aleyhi salatu vesselam dibê kengî ku zina eşkereyî eşkereyî hate kirin ha weke ha niha min dît di va TikToka de. Jinik resmen weke çêleka ku hatibê ga û di nava garanê de herê werê. Zilamê ku resmen li dora çêlekê bigerê. Weke dêlik kesa ku ewqas seydî li dora wê çin û tên. Wellahî we bileyê heywan ji me ne bi xîrettir in. Here nava garanê ku gakek xwe bavêje ser çêlekekê ew gayê dî tên birizinê de dênê de. Nêriyek xwe bavêje ser bizinekê ew nêriyê dî tên poça lê didin. Beranek xwe tavêje ser mehekê ewqa Beranê dî lê didin. Dîkek diçe ser mirîşkekê ewqa dîkê dî tên lê dixin. Yaw ev ya pîreke li vê dirê di nava du zilama de ew zilam wê behsa wê dike ew behsa wê dike jev re ew dikin yaw di çêninê de yaw. Yaw bila piçekî xîret bi we re hebe yaw. Heydê bê mala çi îşê te li vir heye? Ha îşê min ji bo pîsekê weke we li vir e. Ya deka here lo sibhî tu çi dibêjê lo? Tabî sohbeta min hemû wê li ser babê. Tu nabînî reklama zinayê dikin. Tu behsa wan nakî. A tê min vê de dibe haram e haram e. Ne avan fenomenê TikTokê 24 saeta reklama zinayê dikin ya. Ez jî têm behsa pîsîtiya wa dikim. Ez vê reklamê nekin haram e haram. Allah Allah. Zanê bê edeb û bê hel. Ji Xwedê bitirsin. Kengî ku reklama zinayê hate kirin, zina îdî eşkereyî, ha weke wê canliya îna ku niha min dîtî. Û îçkî eşkere hate vexwarin. Îçkî eşkere hate vexwarin. Zina eşkere hate kirin wê Allah Teala êdî xelayê bişên û zekat nehate dayîn. Xelkê zekata xwe neda. Û îçkî eşkere hate vexwarin. Zina eşkere hate kirin û êdî li benda belaya bin. Li benda xelaya bin. Ev hê lêlê ya, ev hê tiştek nehatiye serê me. Wê ji Sûrî xirabtir were serê me. Ma ne deh sal berê miletê Sûrî jî miletê Sûrî jî weke me bû. Hat xweşiyê de bûn. Walayî keyfa ku ew tê de bûn a me na tê de bûn. Miletê Sûrî deh sal berê hemû tişt arzanî û arzanî û arzanî û dawetê xwe û reqsê xwe, govendê xwe, pîlajê xwe, eğlence merkezî, pîlaj, pavyon, dîskotê, Govend û reqs û dîlanê xwe kêm nedikirin, rotbûn, tazîbûn. Mele Allah Teala çi anî serê wan? Ey ya vê guha niha hûn li vê dirê hûn li reklama zinayê dikin. Di rûyê we de wê êdî bela ku Allah Teala şiyand wê bi ser me de jî peşka wê bi ser me de jî werî. Peşka wê bi ser me de jî werî. Ya hûn pîsîtiyê dikin bi dizî. Herin bikevine qulekê de pîsîtiya xwe bikin. Hûn çima tên di canî yayînê de ji pêr wî qa miletî va hûn reklam dikin. Dibêjin, dibêjin, dibêjin îdî hengî ev tişt îdî rûdinê, li milet rûdinê. Îdî dibê weke tiştekî normal. Gava te pîsîtiyê xeber îdî dibê normal. Weke wayê got li ber tuwaleta mesela Xwedê Teala xêra we qebûl kê ew tuwaletê bajara tê însanek li wê dê bi xêra xwe wa paqij dikê got wa paqij nekê kes nikare herê wa tuwaleta. Lê ew însan tê ji bo ku her tim li ber wê tuwaletê ew bêhna tuwaletê êdî jê re xerîb nayê. Yani êdî elimiye wê bêhna tuwaletê. Ji bo ku her tim li wê dirê li wir e mecbûr e îşê wî ew e. Ew îşê wî îşekî helal e û Xwe Teala xêra wî qebûl bike. Xizmeteke mezin dike. Got ne ji wî xizmetkarê tuwaletê bê ê tuwaletê camiya yek li wê dirê xizmetê ji wa tuwaleta re neke. Ti kes nekarê herê wa tuwaleta wê xelk bilewtênin hûn nikarê herê li mêj bikin. Hûn nikarê herê tuwaleta. Ha wî însanê ku li wê tuwaletê bê çilo elimiyê bêhna wê ew bêhna tuwaletê êdî jê re pîs nayê wilo elimiya. Lê yekî ku nû diçê jê re xerîb tê. Ha avana jî hengî pîsîtiyê reklam dikin, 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 dikin û êdî milet dibînê û dibihîzê û dibînê û dibînê û dibînê êdî ev zina êdî ji milet re normal tê, normal ya û çawa were di canî yayînê de eşkere eşkere reklama zinayê dikin ya. Va kurmancê me va kurmanca. Xwedê ji vayê tirka pîstir. Wellahî evê tirka canî yayînê de wilqasî fehş û çepel naştexne. Evê mey kurmanca ya û xeberê pîsê pîs ku zarok wa xebera jev re nakin jev re dibêjin. Canî yayînê divekin ji ewretê zilam û pîrek pê ve ew ê zilam dibêje ew yê pîrekê. Ji cinsel organê zilam û pîrek pê ve bi kurmancî ji wê pê ve du kelîme ne ji wa du kelîma pê ve tiştekî dî nabêjin. Û bi milyona xelk takîpçiyê wan in. Canlı yayınê divekin 20,000 însan wa dimêzênî. Yaw ez ê çi te bêrim yaw. Xweşik biştexile. Tu çi dibêjî? Allah Allah. Hûn zilam in hûn fedî nakin yaw. Hûn avê keçê me jî hene, xwehê me hene, xaltîkê me, metkê me. Guhdarî dikin yaw. Resmen hûn weke pêzevengtiyê bikin yaw. Ew wê pîrekê ji wî re reklam dike û ji wî re reklam dike. Ya hûn hûn fedî nakin hûn zilam in yaw. Hûn fedî nakin. Navê pîrek li me guhdarî dikin, keçê me ne, xaltîkê me ne, xwehê me ne. Eynî çêleka gowerê ga. Allah ya ez va gotina dibêjim ez fedî dikim. Wa ewana fedî nakin zilam û pîrek reklama zinayê dikin. Ma ne deyûzî û bênamûsiya. Ya bila xîret bore hebe ya. Ew pîrekê wilo eynin tuwalet in tuwalet. Weke tuwaletê bajaran e. Ew pîreka ku werê di caniyayînê de teklîfa pîsîtiyê li te bike zanibe ku ne ji te tenê re ye. Ji milyon kesa re ye. Tuwalet e tuwalet. Dîsa sûretê Nûr ayeta 19 ez ê bêjim. Rabbê alemê dê Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yuhibbûne en teşî'el fahîşetu fillezîne amenû lehum azabun elîmun fid-dunya vel axire. Muheqeq ew ê ku dixwazin ku fahşatî, zina, bêedebî, bêheyayî û çepelî û genîtî bela bibe di nava bawermenda de. Ji wan re ezabekî bi êş heye li dinya û axiretê. A weke wayê ku hûn dibînin. Resmen hûn hûn zinayê reklam dikin ya. Ev keyf ji we re namêne. Wellahî ev keyfa hej were namênê. Lê wela ku bela hat wê ne bi serê we tenê de wê bi serê me de jî were. Ana miletê Sûrî bela bi serê wa de hat ma ne hemû di wî agirî de şewitîn. Hat di rûyê pîsê weke we de wê ezab wê bi serê me de jî were. Em jî em ê bişewtin di wê belayê de. Ji bo ku em dimêne bêdeng em çavê xwe jê re digirin a em jî em ê di agirê we de bişewtin. Meraq nekin em jî hevalê pîsîtiya we ne. Gelê temaşevanan. Yeke dî. Zilamekî dî heye a naxwazim navê wî bêjim. Xwe zaf kurdîtiyê digirê dibê yanî ez kurd im. Zilameka bêedebî û terbiyesiziyeka. Herin li vîdeoyê wî mêzênin. Xwe zaf dawa kurdîtiyê dike. Yanî ez kurd im. Û her tim behsa HDP û PKK dike. PKK zaf newêrê bêne ser ziman lê HDP zaf têne ser ziman. Newêrê zaf navê PKK bêjê xwe bi PKK. Navê wî naxwazim ez bêjim. Herin vîdeoyê wî mêzênin ji xeberê fehş û çepelê pîs pêva. Ez naxwazim wa xebera bêjim. Avana mesela ha go kurdîtî ev bê ev kurdîtiya wilo ne lazim e. Ha ew kurdê we wilo go siba tiştek bikeve serê wa de bikeve destê wa de van kurdan. Her tim yanî dibe ez HDP me HDP. Xwe bi HDP digirê. Û her tim min reklama HDP dike. Got siba tiştek bikeve destê wî de ew ê ji DAIŞ'ê xirabtir bike, ji DAIŞ'ê. Vêga DAIŞ ne Misliman bû, orguteka Amerîka û Îsraîl bû ya kafira bû. Got tiştek bikeve destê wî de ew ê ji wana xirabtir bike. Niha karim vîdeo vîdeoa wî şanî we bikim. Yayê temaşevana. Wallah û bila ez xwe adiz nakim, ez xwe naqeherênim, ez ê hêdî hêdî nerme nerme şitexilim. Hêla got bi çav va pîsa dikevim, bi çav va bêedeba dikevim, vanê ku eşkere eşkere reklama zinayê dikin, êdî êdî were xwe neqeherêne. Heyra ez ê çi ji we re bêjim? Ez nikarim ti tiştî bêjim. Ji tehdîd sûretê Nûr ayeta 19 pê bes ti tehdîdeke dî ez ji we re nabêjim. İnnellezîne yuhibbûne en teşî'el fahîşetu fillezîne amenû Muhaqqaq awanê ku dixwazin ku fahşatî, bêedebî, bêheyayî û zina bê di nava bawermenda de ji wan re ezabekî bi êş heye li dinyayê jî û li axiretê jî. Ne hûn zinayê reklam bikin. Hûn zinayê reklam bikin. Ha ew kesê ku li ber canlî yayîna we ne û hûn wa teşwîq dikin resmen hûn wa tetîklemîş dikin hûn barûtê didine wa. Siba belkî ew xortê ku li ber vê canlî yayîna we mezin bûye û hengî we reklama zinayê kirî belkî siba êdî tecawizî êdî keça we ber bikevê xweha we ber bikevê. Ê ne hûn teşwîqê dikin. Ew xort ew xortê ku li ber camiya îna we mezin bûye ê hûn wî teşwîqî ser zinayê dikin siba êdî xweha we ber bikevê, keça we ber bikevê, xwarzîka we, birazîka we ber bikevê. Êdî hingî nebe gazina nekin. Bes e ya, bes e ya. Mezin azad dikim ji min re dê maîşê te çi ye? Ya hûn reklama zinayê dikin. Hûn ji xwe re tiştekî nabêjin. Selamu aleykum. Aleyküm selam. Xalo hemdullah selamê em naxwazin tu xwe aciz bikî dengê te bi zorê çêbûye. Ya wellahî û billahî ev heftîke min e ez jî nexweş bûm dengê min ketiye ez bes xwe naqeherênim lê ha niha min deverekê canlı yayinekê min reklama zinayê dît deheb zilam û pîrekeke bêedeba weke wa. La hewle wela. Behsa zinayê dikirin. Ewa her du zilama ew pîrek Welhasil. Kufar ne bela yani te çi Êdî pîrek ji min e bêedeb bêedeb min mesajek ji wan re nivîsand min got min got ji Xwedê bitirsin. Pîrek hatibû mêvana canê yayîna zilamekî. Pîrek bû. Û êdî zilamekî dî jî mêvanê wa bû. Xwediyê weşanê û yekî dî mêvan û pîrekekî dî mêvan. Û her siya civata zinayê dikir. Civata wa li ser zinayê bû. 200 însanî zêdetir li wa temaşe dikir. Min mesaj nivîsa min got heram e, guneh e hûn eyb e, guneh e hûn reklama zinayê dikin. Pîrek bêedeb ji min re bê ma çi îşê te li vir heye? Ya hûn gêsinê çavê xwe nabîn hûn behsa min dikin. Ha îşê min zanîn bê dê çi aha pîsê weke were ez jî mucadelê bikim. Ha çû heval çû çima çû. Hay hay dünya. Meraq nekin. Wê Allah Teala belakê bi ser me de bişênê. Kayê dî bê kengî. Ma hûn jî nabînin lo. Hûn derewa dikin lo. Ma hûn nabînin. Ma me ez tenê dibînim. Were lo. Heydî fedî nake. Yek ji wan ji min dibê were mehra wa bike. Ya însanê wilo zinakar tu mehrê bikê çi û tu nekê çi. Ew pîreka ku bêedeb û bêheya bî. Were di wê canlî yayînê de weke dêlka ku li dora sahirê weke çêleka bi ga. Yanî tu wê mehr bikê çi û tu wê mehr nekê çi. Wê her rû bi zilamekî re bî. Ew pîrekê wilo nîne ku bêedeb û bêheya dertêne va weşanê zindî. Hema herin mêzên ez îdîa dikim. Evan pîrekê bêedeb û bêheya ku di va TikToka de ne. Yan bavê wa, birayê wa, diya wa jî weke wa bêedeb û bêheya ne. Yan jî ne li cem dê û bavê xwe ne. A mêrê wa nîne yan mêrê wa hebe mêrê wa wa berdaye. Ji bo ku wilo bêedeb in. Ji bo ku wilo bêedeb û bêheya ne. Êdî ew mêrik jî ya dibê ku mêrik jî weke wa bêedeb bê heta ku pevre dewam bikin. Yan jî mêrê wa insanekî qenc e êdî bi hev re îdare nekine dev ji wan berdaye. Ha ew pîreka wilo pîrekeke wilo ya bavê wê û diya wê birayê wê jî bêedeb û bêheya ye. Mêrê wê tune ye yan mêrê wê hebe ew jî yekî weke wê bênamûs û deyyûz e. Ev heval çima çi? Wala şebeke. Tu xwe az neke wela me bêriya te kiribû Xwedê got me te nedî wallah elazîm em gelkî aciz bûne yanî min yeqîn nekir ez her rol her roj yanî min TikToke fehs dikire ka te live vekiriye na ez ketim sefha te dika vekiriye na Belê. Em hacetî te ne û kêfa me ji te tê xwe aciz neke. Xwedê ji we razî be, Xwedê ji we razî be. Me got me got tirsim we de'we. Wadagekî wilo bitewile em ê bêxalo em ê bi yeka din ji xwe re bîne got wada bitewile. Belê belê. Ewlo ez qusura xwe efû dikim wilo got ez ji bo tu bikene ez dixwazim tu bikene. Hayra dizanê Vallahi yani evan haramiya ku em dibînin û va haramiya em dibînin Belê. Yani çê nabê çê nabê ku em bikin çê nabê ku em kêfxweş bibin. Yani weke ku agir bi mala yekî ketibê ma çê dibe ku yani normal bê. Na agir mala yekî ketibê wê bi hawar hawar wê bakê ku gundî û cîran wene pêva. Hayra Wellahî xirabtir ji vê îdî agir mala min ho bila bikeve lê bila wiha agir bi îmana min ho nekeve. Dibêje yo mela Ya reklama zinayê dikin, reklama rotmûnê dikin, reklama pîsîtiyê dikin, reklama fihûşê dikin. Xalo yo yo yawma la yenfe'u la el-mal wela el-benun illa men ata bi rabbihi bi qalbin selim. Yani çiqa yani te a xwe bêje û xwe aciz neke a xwe bêje yani ji war bêje ji war bêje tu kufar bera bera wilo teqine. A xwe bêje tu nika yani gerek millet Belê ne wezîfa me jî gotina. Wezîfa me jî em ê bêjin. Evro evro ez zanim tu kurd tu kurdê em kurdiyeta te miftixirin ji ber tu tu rêya paqij didi pêşiya me tiştê baş tu ji me re dibêji bes û lakin di ana tiştekî ne baş bêje hemû bin kêfa waşter bê îro giş neyarê te ne ji ber tu tişkî baş dibêje. Erê bi Xwedê te ez spasiya te dikim ez şixulim ez guhdar. Çavê min oxil bê Xwedê ji te razî. Spas spas xalo selam aleykum. Seydayê min selam aleykum merhaba. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Merhaba ser çavan ve sehlen. Awayî tu baş inşallah Seyda. Baş in canê de sabi hemû ne baş min rehet bin. Elhamdülillah elhamdülillah Xwedê şükür. Sabi. Menê. Çi heye çi nîne Seydayê me. Dawa çi te pê xebera. Ona be çi o de yani Halim gon va bê edeb û bê heya em di va TikToka de dibînin û reklama zinaya xwe eşkere eşkere dikin. Xwedê em aciz dibin. Tiştek jî ji destê me nayê. Dewlet jî hevalê wa ya, dewlet jî misadê dide ji vê pîsîtiya wa re. Gomero edeb û heyayê ji dê û bavê xwe nestîne zehmet e. Edeb, edeb lazim e, edeb. Seyda. A niha ez hatime weşaneke zindî, ez jî li weşaneke zindî qederekê wilo sê çar deqa min guhdarî kir. Pîrekek hatibû û du heb zilam li wê dirê bûn. Pîrekek eşkere eşkere û wa zilama civata wa li ser zinayê bû. Civata wa li ser fihûşê bû. Min rabû mesaj wan e nivîsan ya min got ji Xwedê bitirsin. Eyb e, hûn reklama zinayê dikin. Rabû êdî ji min re çi dibêjin? Hê jî delqê xwe dikin, heneka dikin. Wan dibê were mehra me bike. Û dibê ma çi îşê te li vê dê heye? Ya însanê ku zinakar ji pêr canlı yayînê de di wê qa canlı yayînê de reklama zinayê bike jê re mehr çi ya û ne mehr çi ya? Ma ne ham tiştê got Seyda. Edeb, edeb, edeb lazim e. Erê edeb heya wextê ku nebê. Karaş Erhan jî Erhan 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 Mutlî ma ma ya ya yaverê Malkoçoğlu ye. Dibê beniya Seyda Elqesxanê me dixwazim tu ji min diana bike kurê min yoxun bakimê dey Seyda. Allah Teala selametê şîfayê jê re bişêne inşallah. Xwedê Teala wî selamet bike. Seydayê min heme bimînin tu xweşiyê di bi xatirê we hemû ka. Orbê ser çava Allah Teala wî selamet bike. Seyda saxbê bimîn tu xweşiyê Seyda. Allah Teala Allah Teala şifayê ji hemû nexweşiyê Mislimanan re bişêne. Xwedê Teala selametiyê bide wan inşallah man biçe. Selamu aleykum Seyda. Aleyküm selam. Ya Seyda ew vîdeoya ku tu behsê dikê min jî lê meyze. Xwedê wekîle. Min got min lê meyzandî ez gelekî şaş mam. Min got belkî heneka dikin. Piştre min got ku henek jî bin gelekî eyb e ya. Tiştine wilo digotin û vêce bi kurmancî diştexilîn yanî Xwedê wekîla ez nizanim çi Niha bêjim. canî yayînê niha niha baha ne berî ez werim canî yayînê de bû. Canî yayînê de bû. Min ji wan re mesaj jî nivîsa nizan tu behsa te dît Erê min behsa mesaj wê dikim erê. Min jî lê dimeyza. Vêce bi kurmancî Tamam. Te wer mesaja min dît newlo. Te mesaja min dît ya min got ji Xwedê bitirse. Eyb e reklama zinayê neke. Erê min vî ya Du ziyade dî. zilam û du zilam û pîrek in. Xwediyê weşanê û zilamekî dî mêvan û pîrekeke dî. Ya tu navê wan nabêje tu bixwazî ez ê navê wan bêjim hema hemû kes zanibê kî ne û Hemû ya ya hemû eynî ne. Ez wir tenê de niha leqayê hatim. Hemû devera wilo ya. Ya ama got Ma va roja va roja tu dibînê ew ê got li Stenbolê çûne ew boxaz li wê boxaza Stenbolê gemîkek tekneyek tê kirê kiribûn û va fenomenê TikTokê hemû tê de. Belkî bi sedan milet ew zilam û pîrekê TikTokê ê fenomenê TikTokê. Tewadî di wê gemiyê de Yani pîsîtiya ku dikirin, fahşatiya ku dikirin. Ya tu kîjan reklamê di TikTokê divekê ew kevna ew vîdeo têne pêşberî te. Mehemûd bin erê yê yorumek dît bê kî bû bêje. Yayîna malqoç bû û ew vîp Mardînlî bû. Ya vîp Mardînlî perê ku ji wî malqoç re şiyênê ew qa feqîrê Batmanê û Diyarbekirê feqîrê xwe tê nanekî nabîn ku bixwin. Ê la were yardimê ji ware bike. Heme hediya ji wî re şiyênê, hediya jê re şiyênê. Ereb te feqîr e û vêce weke te gotî bi kurmancî diştexilin û behsa otela dikin û behsa nizaçi dikin û behsa zinayê dikin. Ya fêtî nebê zor e wellahî lo. Wala Xwedê Teala wê keyfê ji wan re nahêne. Ew keyfa bi heramî wê li wan bibe jehr weke hingiviyekî ku bi jehr bixwin. Erê niha serê ewil şîrîn e lê wê Wê peyre wê wa bikê qomayê de. Ew jehr wê li wa bela bibê. Erê Xwedê wekîla. Ya hûn hakê zilamê wa jî dê bavê wa jî qey wek ku te gotiya ne li cem wan e yan jî baz dane tenê ne. Mana xwe yanî zilamek bê û pîrekayî yarı çiplaq bê rût bê û wî qisqanmîş nekê zehmet e. Ya ev zilamê wilo bênamûs in, deyûz in, deyûz. Ê got dibê deyûz vêce diqeherin. Ya Ya pêxember navê wa daniye. Bila pîreka nûvrût nîvrûtî bê û vêce min hemû derê meyzênin. Çar xweşiya wa çê? Bila bêjin ka bê xweşiya wa çê ka min pîreka Ê deyûz ê deyûz pê adiz nabê ê deyûz keyfa wî tê. Erê deyûz işte got dibêje jî Dibê na tu vira dikê, mala halo dibêje vira dikê, ne rast e. Law dê wizin demekî mol pîreka ve heşa ji pêl ji pêl wa ve pîreka wa re razê jî ne xema wa ye. Ew ê got ji wê rûtbûna jina xwe re musade bike, pê adis nebe, ew ê siba wê ya xirabtir jî wê pê were kirin. Erê Seyda erê li wê dînayê Xwedê Teala Dan bê çi? Îmla bişewtêne vê. Ê tamam heyra. De baş ya ser çavana. Tamam Xwedê bê oxir bi ser çava. Merhaba ji te re Seyda. Merhaba ser çava. Kerem can. Çaway. Baş ne sağım baş. Çima dixwat qeherênê yaw? Ma got tu bi çav bênamûsiyekê, tu bi çav pîsîtî û fahşatîkê bikevê. Ma tu xwe adiz nakê. Belê wallah xebera te ya. Ana heqa me xwe adiz. Ana got tu li deverekê direkê de te herê. Tu direkê de herê û tu bi çav pîsîkî hineka li wê dê pîsiyê xwe tuwaletê kiribê tu çapê bikevê dilê te naxelê. Belê wala eynî wilo. A êna xwe gava min ho heramî dît divê ku min ho biqeherê. Ku min ho neqeherê îmana min ho bi mana ku. Îmana me naxurt. Arê wala xebera te seyda. Ev ya ev yorumê ev yorumne pîş te re yaz dikin yaw. Arê de Arê baş seyda. hevalê. Dengê min tê. Belê belê kerem kam. Daha jimareka mîl va ciwana dahaka. Nexwetan alîkarê we bê inşallah. Heydi Xwedê ratiye bidê ser çavan. Ordê. Wila çi? Merhaba Seyda. Esselamu aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Merhaba ser çavan. Tu çawanî baş mudet rehalsizê nexweşî te? Baş canê we sabe baş Xwedê şad. Wala çend roj nazî ney hetmazî nexweş bûm. Êş ez baş nebûma. Wala min seh kir gotin tu nexweşî ez gelek elberte ketim min got çiqas fursata bikim dengê dengê te were me. Ha. Tamam. Ez ji ber wê bo negeriyam û tu jî xwe bi kesî nebe ecîne qurbana te. Dev ji wan fahşa ji wan pîsa ji wan çapala berde. Hayra wana goreba xwe dibe ku em jî goreba xwe bikin. Biya xwe dikin biya melû nakin tu bi xwe jî zanî yanî biya melû nakin biya xwe dikin. Vêca vêca ancak em xwe xelas kin her kes xwe xelas ki ew jî ancak xwe xelas ki zanî. Ji ber wê bonê behsa ayeta behsa sureta ji me re bike tu dev ji wan re ber ji xwe tu çiqa behsa wan dikî moralê me jî hewlo xelas dibe zanî. Ew ew zanê ku tu wana bixî serê xwe Xwedê neke wê salxa te jî destê te here yanî ez zanim tu ji bo îslamê tu wilo dibêjî yanî tu dibêjî miletê re nabin î örnek hema bîna wan fenomenê ku teyî te behsa wan kir wê gavê ew ê teknê de ya teyî du zilam ya û du zilam te dîbûn sevgilî ne sona dinyayê ne Xwedayê ele kevir jî bi serê me ve barîne agir jî me ve yanî. Mesela na te got du zilam ne du zilam e tenê na. Milyon însanê ku wa taqîbçiyê wan in, hevalê wan in, mana wê ew e wê pîsîtiya wan normal dibînin, ne duwe tenê na, milyon in milyon. Ê ku wa çavekî baş li wa dimêzênê û gava çav wa dikeve kêfa xwe ji wa re tênê û vîdeoyê wa begend dikin û bi wan re fotografa dikişênin û bi wan re selfîya dikişênin, vê hereketa wan normal dibînin, avana Avana hemû eynî ne yanî ne duwe tenê ne milyonan e ê wilo. Ê pekî Seyda ez ê tişekî bêjim. Pekî li dinya wî alî ew milyona taqîbçiyê wan ê wan xilas dike sence? Ew hemû bi hev re wê tev agirê cehennemê ne. Avana hemû bi hevalê hevî cehennem. Hevalê hevî cehennemê ne. Hezar milyona taqîbçiyê wan hezar milyona Seyda hezar milyonê wan jî hebin wan xilas Ê goj wê hereketa wan ne adiza hemû hevalê hevalê wê lanetiyê ne. Allah Teala laneta xwe li wan kiriye ku zilam û zilam pev re pîsîtiyê bikin. Zilam xwe weke pîrekê bike, pîrek xwe weke zilama bike û yê ku hej wa bike laneta Allah Teala li ser hemû ye. Allah Teala dibêje laneta min li ser wa ye. Serhat bey bigire Seyda. Serhat bey bigire. Ez bo tevim yanî Kula mesela behsa dînê me bike, behsa Kur'anê Kerîm bike. Na ji xwe behsa dîn dikim ma nexwest. Ji xwe ji xwe an ez behsa dîn dikim ma na ez behsa çi dikim? Na na min got tu behsa wan bikî ji xwe ew biya xwe dikin heta sibê bê ji her kes biya xwe dikin ya me nakin. Ez mecbûr im î behsa wa bikim. Men. Xwedê neke te dî saliq malqa merû jî hare te dî erê ez zanim ji ber çilo dibêjî ez jî zanim. De baş e de naxwe çekî dibêjin. Na wala nabêjim baş Haydi oğur be, seçan ve anas, oğur seçan. Heçî ramê Feqîr û şîn. Rebbî. Ji xilas nabî. Alo. Di xerbê de. Malê. Selam aleykum. Aleyküm selam. Çawa yî tu baş î? Baş e, selam baş. Ev çima me wî blok kir? Kê wî blok kiriye? Gelê me dere tora wî çima bloka kir? Weyla di dinyayê heçî rawê Feqîr û şêx û axavê Ji ber mirinê xilas nabê Di şerq û di Seydo selamu aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. O tu çonî tu boşî duruma te çi ye? Baş dünya selam baş. Tu boşî inşallah. Baş dünya sabi kerem kem. Seydo ev çi ev gelek xelk gozin doş te dikine ev çi ye çi mesele ye hûrê yo? Arê wilo ya zahfî insana Allah Teala Allah Teala bê zahfî insana ji lê derketîna. Kur'anê de dibêje dibê zahfî insana muşrik in. Dibê zahfî insana fasiq in. Dibê zahfî insana aqilê xwe naşixulênin. Zahfî insana li pey xirabiyê na. Ê gavayekî te qencî got, te ya rast te got, ew insanê xirab wê ji te aciz bibin. Mesela ew zilam û zilam pev re pîsîtiyê dikin, milyona xelk taqîpçiyê wan in. Eva milyon însan hevalê wê pîsîtiyê ne. Reklama zinayê dikin, di wê canlı yayınê de niha ez hatim canlı yayına wan min dîtin. Min mesaj wan re şand heyra min got heram e guneh e hûn reklama zinayê dikin. Ne xema wan ye ji xwe. Zafî însan e ji wê pîsîtiya wan ne aciz in. Ê gava êdî te got Min zora wa çi? Seydo rostî nû vî zemanî rostî tehl e. Ez ji te re welê bêjim te zanî tu ser riyo rast dibêjî. Însanek rostî dema bêje dibe bêhenekê bi henekê xelkê kenek welê dikin dibêje dîn bîye hor bîye te zanî bêbextiyar mo dikine rast e. Bila bêjin, bila bêjin. Mesela efekê belkî te bifikirîne mesela eve vo 4-5 salo te gelek musîbet û bela tê serê dinê mesela. Ne tê ser dinê. Yanî nabêjin ev ev hemî heyasizî ye, ehlaq nemaye, cîranetî nemaye, mirovatî nemaye, însanetî nemaye, qencî nemaye, namîs nemaye, şeref nemaye. Ê şikê şikê me jî nemaye. Ev rojkê Rebbil Alemînê me bibe helakê. Çawa ku Rebbil Alemîn qewmê Lut be helakê yê rojkê me jî eynî em nêzîk e ne dûr e. Helakbîniya me nêzîk e ne dûr e. Helakbîniya me nêzîk e ne dûr e. Herû kuştinek çêdibe, herû tecawîzê çêdibe, herû şerê namîskê çêdibe, herû bêbextiyê çêdibe. Te zanî ev hemî yanî te yê hin dibêjin fikra ev ew ê diya sîstemê ye. Dibêje ev sûnca sîstemê ye. Ne tiştek welê nîne. Xwedê Teala dema însan ge helak bike qewmkê bela û musîbeta têxinê xwe re xwe xwe hev dikevine. Selamu aleykum mela. Ve aleykum. Wa çê nabe çê nabe çê nabe zilam bêje kafir wa aleykum selam. Wala wa ayra. Dinê min ava dinê min bêt bêje. Ve aleykum. Tebe esselamu aleykum ew jazê bê wa aleykum. Erê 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 na na Baş karibe roj baş roj baş dem baş. Erê. Seydo veco gotinek diyo me heye yo. Belê kerem kem. Seydo ji xwe hemî kes lingê xwe tê hilawêstin, hemî însan ji lingê xwe tê hilawêstin, hesabê xwe dibîne. Ew tiştek ciddo ye. Lê belê got mesela tiştek wile gotina min yo ez bêjim e tiştek pere ji me re hat bobê min mirî bî. Bijo sê çar xwehê me hebî ser min ez çûm cem wan min got were em ê bêjine alim ge camêrge bila bêne te zanî şer'a çi dibêje Xwedê Teala çi dibêje guro wê em ê xwe li hev vekîne. Voyê he got na em ê pê guro dewletê biçîne dewletê de heqê me çi em ê bixwazîne. Zanî? Ê vê co demê voyê he welê xwest, goro dewletê xwest, min got ez çûm nikojî, min got were goro şerîetê, goro Xwedê çi gotiye min welê xwe li hev vegîne. Vo dema goro dewletê xwest me neqil ew heyata xwe de sîl kirin, em ora muhetab nabime rastî. Ê vê co ev hingî heqê min hatiye xwarin nehatiye xwarin. Guneh heye an nîne. Vega ana mîras mîrasa bav wextê ku bav mir Behra kurê wî û keça wî û jina wî û bavê wî û diya wî weke şerîetê divê ku were belakirin. Belê. Got bavê wî got zarwê wî nebin, zarwê wî nebin behra wî digihê birayê wî jî lê got zarwê wî hebin behr nagihê birayê wî. Êdî kurê wî û keçê wî behra kura di doya behra keçê yeka. Gava kur bêje bêwelaz behra xwe yê xwe nadimê de heram a. Yan xwe bêjin bê em ê hene bi dewletê zêdetirî zêdetirî heqê xwe yî şerîetê bistênin. Qanûna dewletê dibê ez ê zêdetir bidime wan. Îdî ew jî bistênin heram a, guneh a. Lê yanî wan wilo kir jî yanî xwe nexeydêna. Tamam wan malekî heram xwar bi zorê zêdeyê heqê xwe ji te standin bi riya dewletê ya xwe nexeydêna. Ema Seyda tu rast bêjî Xwedê Teala qanûn kiyene me de Xwedê Teala Qur'anê de hemî qanûnê me gotiye yanî ev he pê gotina taxûta çûn ma ne taxût in tişta hatî gotin taxûtî ye pê gotina taxûta çûn ev he hatin gola me gora sîstema beşerî divê me gora qanûna dewletê divê ê vê ca min jî rastî ez hûrê bêjime min xweş wa ey neqil eniran min got tamam madem hûn hûlê ne hewe ez nefikira min hewe çû dewletê de dawa ser min vekir ey neqil xwe biratiya me jî xilas Vê co ensan dibêjin min xelk dibêjin min te tu çira hû dikî vê hereketê dikî. Yani niho vê ewêdiyê de gunehek ji te heye Tamam an te nîne. di sê roja xwe xeyîna normal a lê heta hetayê xwe ji wan nexeydêne no. Xwedê Seydo niho gunehek heye mesela ji me re sıkıntî heye. Xeydandina me de. Mana wa heqê me xoriye ne min heqê xwe xoriye. Xwe bira je bixeydin ne baş e. Ha Manê te ji te standina viya neheqiya viya zulma. Viya zulma. Zeydê behra xwe ji te standin. Ey gura dewletê tu standina hingî neheqiye ma ne welê ye. Belê viya neheqiye wala. Ma ne ne dikeve zulmê de. Belê ev jî zulma. Erê Xwedê Seydo vêca ji berê xwe sê em ne li hevî me ey neqle êdiya xwe Şeydo biriye. Tu zanê ana malê te xwe ne dikarê yani insanê ku neheqî kêlmo bikê mo karê xwe jê bixeydênê. Îdî tu wan efû bikê hê çêtir e û tu efû nekê jî dîsa heq heqê te ye. Bila Seydo Rehmal de bo beta Xwedê ji te razî bi Seydo Rabbil Alemin Rabbil Alemin alîkarê te bi tu bi dawa xwe de tu zanî wey dijî guhê xwe nede xelkê insanê rastî bijî tê xelk we ça tavjin we weke dibêje dara meyve bide xelk didin ber xwe ça tu zanî ê vê jo tişta heta ji te jî bê tê ji xwe re dewam bikî yanî tu axireta xwe bifikirînî xel bêjin dîne xel haşa mesela xelet fêm nekî xel yê bêjin dîne Bila bêjin dîna. Ya ma ji pêxembera ne çêtirim. Ji ji pêxemberê me re aleyhi salatu weselam ji hemû pêxembera re gotine dîn. Bale wala ji me jî bê dîn a. Bale Xwedê henekê xwe pêxember salatu weselam dohî kirine mişrîk ko. Yani ev zemanê her zaten zemanek welê ye tu derkevî ji derve Gava ji te re gotin tî dînî, gava henek û tinazê xwe bi te kirin, mana wê ew a bila keyfa te were gona xwe tu heqiyê dibêjî. Got te heqiyê nebêjê wê keyfa wa ji te re were. Got te heqî got wê ji te adiz bibin. Gava ji te adiz bûn çima ji wan fenomenê TikTokê adiz nabin û digel ku wê fehşatî û çepeliyê eşkere eşkere reklam dikin ha niha ez ji weşana yekî hatim ya û du zilam bûn û pîrekek bûn ya û reklama zinayê dikin eşkere eşkere zina ha. Xuşa wa diçe Seydo. Ew xuşa wa diçe. Adiz nabe. Qe ji wan adiz nabe. Wa adiz nabe xuşa wa diçe ne mesela. E Xwedê Teala yardımciyê te be Rabbil Alemin alîkarê te be. Ser ser çava Xwedê xêra te mazlum kî inşallah Xwedê rehetiyê bide toze fekê xwe emanetê Xwedê be. Belê Tehsîn kerem ke Tehsîn Belê Mela Ebdullah selametî bû selametî bû gotinê rehet bûyî. Belê ser çavê min ehne û sehne. Ser çavit sax min rastî ez jî kî li weka we gotî cayîna layva malqoça malkoka niza navê wî çi ye ez jî kî layva wî de bûm rastî min dî te ji wan re îmze kir te nivîsî ev tiştê wiha bi rastî. Yani ne tiştekî baş e. Yani nihaneke ez guhê xwe didimê miletê me jî lê dinêre. Yani pîrek, keç, kur guhê xwe didinê. Tiştekî wihaneke ji me jî re ney baş e. Yani elenî ser layvekî bi zimanê me diştexilin. Pîrekê digotê digo bitla xwe ya wêskê bîne were me çina hotêlê ev tiştê wiha bi rastî dêv miletê me de ney baş e. Rast e em nihanekê em ne bisilman in bes em naxwazin tiştê wihanekê bê kirin ji ber zimanê me ye Ya me de vat ne Müslümanî jî mesela fitreta te mesela Allah Teala her insan fitrat Allah leti fatara nas aleyha. Ew fitreta ku Allah Teala însan serê çê kiriye hê ew fitret ya pak hê bi te re maye hinek hê bi timametî ji te neçûwa. Tu ji wê zinayê, tu ji wê fihûşê, tu ji wê çepeliyê tî aciz bûyî. Hinde tu aciz î. Ê de êdî yanî avana goyê digot Misliman in û êdî reklama zinayê dikirin eşkere eşkere reklama zinayê dikirin rabû min xwe negirt. Min got ka ez ê weşanekê vekim ez ê hema Ez ji zil gorî qeweta xwe tişt namêjim. Bi rastî me jî guhê xwe didayê em em bi xwe em vî tiştî li nêv me de em naxwazin bê çêkirin û ser van layva û zimanê me yek e weka yek miştexilin van tişta bêjin ji me jî re ne baş e. Bi rastî ez jî di layvê wan de bûm yanî di zilam û pîrekek yanî nêv hezar weka te gotî hezarê kesal wan dinêrê Dibêje bitlê xwe yê wêskê bîne were me çine hotêlê û ştegaliyê û hanekê û peyvê nebaş dibêjin bi rastî yanî tiştekî ney baş e û min dixwest ji ber vê kes daxil bibim bi rastî em ka ez ka xortekî êzidî ez naxwazim em miletê me jî dengê tiştê wiha bike. Erê xortê me yê zidî keçê ma vê hûn live de birayê têja û delal yani tiştekî wiha ji me jî re bê gotin tiştekî ney baş e yanî. Ya deka min got Ya mesela ana ya ka ez ê a naxwazim her me weşanê wa di hebê Êzîdî hene hero derd yek zilam e yek pîrek e li wa Ewropayê ne navê wa naxwazim ez bêjim. Ya ew jî derd tê. Ez ê navê wan bêjim mela ez ê navê wan bêjim û yek ji her doka jî yek ji her doka Belê belê ez navê wan nabêjim. Ya tamam pîsîtiya xwe dikin, tamam pîsîtiya xwe dikin erê erê. Ya çima di va canlı yayına da di weşanê zindî de li ser va layfa ya 24 saeta ji devê wa ew xebera pîs ew ewretê zilam dibêje ew yê pîrekê dibêje ew yê zilam dibêje ew yê pîrekê dibêje. Yanî îş û karê wa zina ye. Ya ka bila nebêjin ya. Ji wa re bi heyra tamam hûn pîsîtiya xwe dikin bikin. Erê çima hûn hûn ji dinya alemê re hûn reklam dikin? Ya hûn gû dixwin guhê xwe bixwin. Çima hûn wî gûyî teb û leb didin hûn bêhna wî bela dikin? Rastî ez her doka jî nas dikim yek ji her doka jî ne Êzidî ya. Niza ya evro gelek miletê me Kurd. Belê belê Êzidî. Na na ne Êzidî ne ez her doka ez li vê dirê li Elmanya me ez her doka nas dikim yek ji her doka ne Êzidî ye û her do ev 30 40 salî wan li vê dirê li Elmanya ne û her do li melha şixulin yani şixulê her doka dîsko û melhe ne 24 saeta li melha de şixulin. Ana ew zilam ew zilam ne Êzidî ye. Ne Êzidî ne ev seda ew ew ciwan ciwan xortekî ji ji Amûdê ye nize ji Qamişlo ye xortekî bisilman e mala wî hema bisilman e dibêje zî Êzidî me yek ji hema ne Êzidî ye Kurdê bisilman in. Yani aslê xwe aslê xwe Misliman e lê niha dibê ez bûme Êzidî yani wilo meyla wî wilo keyfa wî bi ser Êzidîtiyê ve ye. Erê erê evro bi seda xortê me bila xesê rojava dibêjin em êzidî ne terka dînê xwî bisilmantiyê dane dibêjin em êzidî ne û bi tawisî melek son didixwin ê bes bira ne êzidî ne em êzidî dînê me yî girtiye em yekî qebûl nakin. Yani arê ji ewil de ne êzidî ne lê welhasil bûne kafir ew jî. Ew jî bûna ew jî bûna kafir weka me demê te xweş bin û tîl xweşiya de bî me la jikê çima karola. Û ew pîrek ew Ne Êzîdî ye wallah heta niha min digot va ne Êzîdî ne ya. Çima çû Tehsîn? Of of. Ya kî dibê kafir? Ew ê got bi devkî dibê ez misilman im lê dînê xwe nas nekiriye. Yanî bingeha dînê wî yê got ez Misliman im ne li ser axê jî li ser berfê ye. Berf heleha avayî ji wê xirab e. Yanî tiştek ji İslamê nas nedikir. Û êdî halo dînê xwe naxwe misilmanekî ku dînê xwe baş zanibê ew dinya alem ser serê wî bigê yek ew terka dînê xwe nake. A illa ya kî kêm mustesna û ne tê de va kafira laneta Allah Teala li ser kafira be em ê çî dibêjin. Xwedê misilman nema hene bi devkî misilmanî ji wa xirabtir e. Wallahi bi devkî misilman xirabtir. Seyda merhaba Seyda. Merhaba tamam. Çawanî Seyda tu baş î? Baş in yani Samiya min baş in. Seyda ez Avrupa mezin bûme. Vija min ve ez bibim Misilman. Ya estağfurullah. Tamam baş e. Tu dixwazî tu bê Müslüman. Dil min guhdarî ke. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Tu bi 100 carî jî bi devkî bêjê mana wê tu nizanibê çênabê. Mana wê divê got bawer bikê. Ez bi zima ez bi qelben bawer dikim û bi zimanê xwe dibêjim ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin û dîsa bawer dikim ku Muhammed Resulê wî ye. Qur'anê ji xwe re anayasa û destûr û kîtab qanûn qebûl bike. Muhammed aleyhissalatu vesselam pêxember û rehber qebûl bike. Tişta ku Allah Teala dînê İslamê de gotiye helal tu helal qebûl bike. Tiştê ku gotiye haram tu haram qebûl bike. Tamam. Ama hingî tu bûyî Müslüman. Ya wala mon nizanim wê kê bêne kê ne. Ya wala hingî ê hal û hatine û hîlevan û sixtekar îdî em nema diwêrin ware xeber bidin. Aleykümselam. Tamam havalê Muhammed Said. Havalê Muhammed Said ka kamerayê tu ji min re naşênî Muhammed Said. Aa tu ji min re naşênî ez ê ji te re şênim. Ava min ji te re şênim. Muhammed Said. Muhammed Said tu çi wî? Muhammed Said. Suat. Alo. Selam kan. Vallahi. Ya Aqlê wî negirt. Mela! Erê got bê mela! Aqlê wî negirt. Ela bi edeb û hurmet were. Bêt sêrî da te xira kir ka êdî te te dewam kir van mela! Yani ev heqaret e yani ev bakirin bakirineke wilo heqaret e mela! Selamu aleyküm Seyda. Aleyküm selam. Teway başî Seyda derbas bûyî ve digot nexweş e wila. Heftîkî Xweş te razî be rehma Xwedê. Çi hewalê te bû Seyda? Wala ez nizam ji dengê hekîm dengê xwe zêde ez dengê xwe zêde dikim êdî qirka min ketibû qirka min kul bûbû. Te xwe as neke Seyda tu xwe as bikî ji xwe dengê Ya mana em ça va pîseka dikevin va kafira va zalima em va kafira dibînin wa kafir neyartiya İslamê dikin. Avanê goyê dibe Musulman in fehşatî û çepeliyê reklam dikin. Yani em nikarin xwe adis nekin. Ê wala Seyda 5000 berê jî kafir hebûn vêga jî hebin mecbûrê qe cehennem û cehennem û cennet ji bo ji bo çi çêbiye ji bo kafir û Müslümana çêbiye. Rast e kafira re cehennem her bijî her bijî cehennem ji bo kafira. Erê na na min got Seyda xwe as neke yani. Wallahi ve billahi avan kafira nîna. Got avan kafira. Ew çend heb kafirê meşhûr hene. Erê wala Seyda em jî dibînin em jî Ê pê kafirê canî esîl kafir in û hineka Musulmanê me got îdî vê dawiyê bûne kafir û hineka dinê jî hê jî dibêya Musulman in nabê em kafir in lê eşkere eşkere wilo Kurdîtiyê nadine ti kesî. Xwe bi HDP ve zehf digirin navî wî naxwazim ez bêjim. Wellahî we bilayî got firsetek bikeve destê vana de ew ê ji DAIŞ'ê xirabtir bikin. Seyda Xeberê wella. pîsê çeqel. Yaw xeber ne wilo pîs dibêjin yaw here li vîdeoyê wan mêzine vîdeoyê wan hemû xeberê çeqelê fahş in. Wella ew jî ew jî dixwazin ser Hede navê HDP'ê yaw dê bila birîn bikin dê bila Seyda. ozgurluk ozgurluk azadî azadî yanî ê temam kerem kin îdî em jî azadî bila em jî fikrê xwe bêjin ku em eleştirîkê li wa dikin xeberê pîs ji me re dibêjin. Ya ma me xeberê pîs ji we re gotine na em dê win kafir in. Cê we cehneme dê îdî win jî eynî gotinên me vegerênin. Çima îdî win xeberê pîs dibêjin? Ka yani xwezî min ew vîdeo dîtana. Seyda te ya we tibkî nekî însanê wisa wê derên yanê wê ser navê PKK jî derin, ser navê HDP jî derin, ser navê Îslamê jî derin, ser navê Êzîdî jî derin. Mesela ev ew hevalê Tehsîn vê gihate û Êzîdî bû ji xwe. Mesela te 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 anî te ziman te got pîrekek û zilamek li Ewropa heye süreklî behsa pîsîtiyê dikin. Ew însanê anan Êzîdî ne. Vê hevalê Tehsîn got na ne Êzîdî ne. Ew ji te yanlış fehm kir. Ew pîrek û zilam wî ye tu wî yo tu dibêjî seqalî ye. Seqala wî jî piçkeke ye. Seqala wî jî heye ew pîrek û ew zilam her du jî Êzîdî ne. 24 saet îşê wan pîsîtî ye. Îca ew Êzîdî ne û Mislimanê me jî bi dev bi deve ne Misliman in êla ji kafira xirabtir bûne. Yani bi dev Misliman in. Yani vêga tu jê pirsê bêje erê em Misliman in ama nizanin kî o îmana wan çi ye bûne kafir. Îca xwe az neke. Seyda ê te gereva te gotine yani ew ê tu ji min re bêjî xetayê min ji min re bêjî min qebûl kir nekir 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 yani xwe min re az neke ez wî dibêjim Seyda. Belê belê. Tiştek min ji te pirsî çaxê bi te re ketime micadelê çaxê tu bêjî kêfa te zane dixwazî qebûl ke dixwazî neke yani xwe az neke ez wî dibêjim. Derbasbûyî be Seyda Xwedê şifa xêrê ji te re bişîne. Xwe az neke Seyda pa ji xwe kafir jî naqedin û misliman jî naqedin. Rast. Hatê roja te mîna xweş Seyda. Çarên Tê ne ji ber xwe fedî nake. Ez her bipeyivim ez ê te hîn giran. Melle û Seyda were devê wan girrê. Hmm. Tamam Ali wele. Ali Selam aleykum Xalê Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çawa ye Xalê Seyda? Baş in can Sami hûn baş min rehet bin. Em baş in wala muîşin mam çi bikim Wala min newêrî bû te bên me weşana zindî wilo min navê te mêza navê te ji min re xerîb hat. Min got belkî yekî tijbayê Sûrî Iraqê wa bê Xwedê min newêrî bû zehfê wa tên gotinê nexweş dibêjin. Hema min got ka ez wî bê. Wala min zû dişter şandibû lêviya te bû min xwest wilo silav kê de bikim û tu nexweş bû jî Xwedê te rehet kê înşallah şefayetê bide te. Mejê ez sê çar cara bi te derdikevim ne cara pêşî derdikevim ez ser îşim îşê donerê dikim. Ha ser çava ehlen we sehlen. Xwedê qewetê bide te înşallah. Wey tu sax bi. Mejê na ez nan jî nanê sêlê jî çêdikim. Tu nanê sêlê naxwî xalê Seyda? Wallah afiyet bê Allah Teala bereketê bêxê de û Xwedê zêde bikê. Hevay mejê na çi nanê xweş. Maşallah maşallah. Meze nimetê Allah Teala na çiqa xweş in. Maşallah maşallah maşallah. Ha mejê na çi xweş a. De tu li ku dî? Carê me derxe. Ê? Tu li ku dî? Ez li Almanya me. Ha, tu li Almanyayê. Erê wele xalê Seyda. Xwana te helal û pak e newlo ne goştê berêz û merêz. Na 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 na. Tiştê wilo nînin. Ê de Allah Teala bereketê bêxê de inşallah. Allah Teala bereketê bêxê de. Rahmet dê bav. Ka ê çi mesela te yê xalê Seyda tu xwe aciz dike ya. Ya wela em xwe aciz dikin heyra van însanê kafir ku em wan dibînin ku neyartiya îslamê dikin û van mislimanê me yî sixta ku dînê îslamê Nizanin û aşkere aşkere reklama fihûş û zinaya xwe dikin a niha rastî hineka hatim canî yayîna we de. Yaw hema ez aciz bûm. Heydî. Ê çima xwe aciz neke xalê Seyda? Yaw ez nikarim xwe aciz nekim. Nikarim xwe aciz. Bro ne destê min de. Tiştek nabê xalê Seyda. Xalê Seyda te mecir kenê bite ya. Çimanî? Ulo ulo tirronî ulo kêfa mişter tê. Ne got yani kaş fêm neke yani. Neşten azim rahman. Hoca te nur jet çê nur. Te go te go ê Sûrî xalê Seyda ez jî Sûrî me. Ma te hemka bikê wek hevdû. Na rast a, ê qenc jî hene. Ma te jê te weke hev in. Na. Rast a, xebera te ye. Ê qenc jî hene. Ha ne got hata ma, min got hata ma Almanya, ez ê hata me li qunta te tê ew nanê sêlê Tê daman nê xwaribana. Erê. Te bixwazê ez ter destekê çêkim xalê Seyda ez te bênim Almanya. Soz. Ku tu bê Ê de kazê çawa zê were zehmeta. Ne zehmet e teyare yo û destek e. Ma ne destek heye û ser kêfa me ye. Welo bi rehetî çê dibe? A pasaporta te ya Tirkî heye? A pasaporta min heye wala. Rehet were sê meha hema tê were vanê evê go xerabûyî tê wa eyar kê wilo wa bi afekê û tê çê. Baş e. Ma çê nabê xalê Seyda. Wala baş e. Deka nasîb û qismet. Weke Metîna be digo leke leke. Ka çi xbarê te û xalê Metîn in ya xalê Seyda. Dev jê berde ew jî însanekî Nizanî. Nizanim do pê berî heftîkê milet çiqa ser wî jî diştexilî ya. Menê. Ê de baş e xalê Seyda ez dişixulim me xweş silavkê te bikin carê me derxe xalê Baş e min got ka ka go çê bibê rehet go go rehet bê hema me werin em ê sê sê meha me wene wadira weke seyranekê gezmaxekê em ê bidine xwe ka wê çilo çê bê. Awa min cem xwe ew bike û ji min nemra xwe bişêne wela soz te bênim. Got tu bixwazî. Soz xalê Seyda. Tamam baş e wela. Teka nasîb û qismet. Ka hevatiyê ji min bişêne te te min qebûl nekirî heya niha. Ez ê çilo te qebûl kim. Me follow bike cem xweş bike xweşik cem me derkevî. Ela şadî. Alo. Baş e. Wala baş e. Ka çilo çêbû tu derketî. Erê hesret bila werê. Deqek ez kamera xwe vekim ke ez karim xeber di Seyda. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Derbasî bi Seyda. Aleyküm selam. Çima kamera min ve Seyda? Eyvallah nizanim çima Ka tu çawa nî keyfa te halê te ya wala wêriyê dilbirîn go nexweş min got ka bi telefonê em nagihên te em ê bi wê bigihên te. Tu çi dikî tu baş î? Baş im can selametî baş bê rehet bê. Dinya dinya bûyî kî dî mêr mêr zarûka tînin. Ya naleta ker û kûçika Wala bê li wa wala îsana wê ye. azman wê azman li me werê xezebê wê Allah Teala barana kevira bi ser me de bişênê. Belê. Yani ev tişt li cema li cema bi we normal. Eşkere eşkere pîsîtiya xwe dikin û em avana bi çavekî normal lê dimêzênin wê Allah Teala belakê bi ser me de bişênê ka êdî wê kengî şênê. Bêhna Allah Teala feraha. Xwedê we behsa du heb şexsa kir. Tu zanî apê Seyda ne du şexs. Mesela ez ê ji te re bi nav nakim navê wan nabêjim ez ê ji te re bêjim bi sedan kes xelkê me yê li Bakur hema ê ku em nas dikin derdikevin ser va weşana behsa ewreta, behsa tiştê pîs, deha hîn tiştê herê pîs dikin. Ana tamam. Tamam ya Allah Teala bela xwe ji me re bişênê. Hevalê Mehmet Yani vay Seîd, insana hevalê Mehmet Seîd, kerem ke hevalê Mehmet Seîd. Selamu aleyküm. Aleyküm Aleyküm selam selam ve ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda, Ama wî tişta ku dilberê dibêje ji 100% rast e malûm e ji miletê cahil re dinya ji pêxemberê umetê re nebûye. İdî gerçekten yê ji feqîrekî weke te re bê yek. Ev yek. İkincisi ewarekî weke Metîn û zupekî weke Metîn û derkeve dera enekê xebera ji te re bêje. Çirtika Batmanya li wê derê xebera bêje fotoğrafê te paylaşmış bike. Vê çima diqarişmişî pîreka dibê. Yani ev eware ne keyfa miletê vê dewrê ji eware ra tê ne ji İslamê ra tê ne ji bonî Xwedê ya. Yani wextê ku ji bonî ev insanê ku niha 206 navsel de taqîb bikin Xwedê ji wan razî be insanê ku ji bonî Xwedê ji bonî ku tiştekî xwe ji te öğrenmiş bikin hena û insanê ku sırf te bikina reklam bi xebera dikin. Mesela monîtorê te rica ji te dikim zehf xeber ji te ra têne kirin zehf zora maçê seyda Va yani bêje o yermiş kebla sixêv new neyaz kirin xeber new neyaz kirin em jî karin xebera bidin em jî hen haz karim 100 carî kî ji wa xebera ji te re bike ez karim 100 carî cewaba bidim xebera ji wa re bikim hema Ana xeber bikênî me nayê. Ew xeber bikênî me nayê. ew ne îşê zilama ye ev mesela azê niha eva ezî ezî zenganî me tî xelîlî mesela li kerborenda em nikarin bi cahilê va dera re îdare bikin îdê em ê bi dinyayê vayê ku kêr nehatin di Tirkî de Nûrin. Heke Kurd bin weke te bila Kurd bane cê xwe de bane. Heke Kurd yê çin baz bin çin Almanya. Li Almanya her kes karê qilawiya artîstliyê bike. Her kes karê mêraniya qilawiyê bike, xebera bêje, şteğaliya bêje. Hîdî wextê şteğalî ji te re yanî xocekî zehfî değerli, Olsun günaydın. xocekî zehf te re tê. Bila nekê xeber ji te re newne kirin û malata va teşekkür dikim. Az sadece Ya bu te jî ser çavê min e. Belê spas birayê Mehmetî te behsa wê keçika Batmanê kir. Ew ê mesela min bi xwe çend carê pê re xeber da li ser ez bêjim ser têlefonê min got te eyb e tu dikevî ewa seyda ala tu bi însanekî din re têkevî ew nabe lê tu dikevî dibê ez dixwazim keşfeta min vebe. Yaw çî keşfeta te ve tu gere rabî tu însanekî xera bikî. Yani evana tişt in. Selam aleyküm. Dem Eyb. çaxê we bixêr. Heseta em tişaway dibaşî. Aleyküm selam ser çavê min. Ez baş im. Te wêrî ku boğaza Seyda dêşim min got silav bike bidimê ka Seyda çi dike baş e halê wî kêfa wî. Temaşevana jî Mehmet abi ji te re jî Seyda Xwedê hesreta wê kêfa jî ji te re tê û ka ez ê dirûmayî tenduristiyayî pirsim ez ê xal xatirî pirsim ev nîv saete lê viya te engî kêfa jî ji te re tê ew qasî li weşanê dî nasekinî. Wala ez narim weşanê kesî tu zanî ez vekim ez a xwe vedikim ez narim weşanê kesî ez wêrî çûm mîvanê yekî bûm îro jî mîvanê Xwişkekê gelek daxwazî şand lê min got min ew nekir. Min ev min got tişt nabe ez ê biçim. Maşallah dengê Seyda dengê Seyda xweş tê ha dengê Seyda Adil ya. Seyda îro way helbesta dibêje. Dengê baş nebû. Ne tu zanî Seyda Heseta way bê îro çima Heseta bê zanî çima dengî nagê ket. Cana Xwedê Teala yekî îmtîhan dike wê roja ha got ez ê dev ji malatiyê qedim dest tembûrê hozantiyê û reqsê û govendê kim. Îda Xwedê Teala îmtîhan got wilo dibêjî. Newerî newer. Ê mîna egît tê wî diqaherînin ê mîna egît. Egît tê behsa kalê xwe ne. 500 sal berê dikin. Tu zanî ê mîna Egîd jî diqarînin loma belkî ana Egîd li vir dengê me dere Egîd jî zanî ê mîna Egîd tê wî diqarînin. Selam ka. Aleyküm selam. Baş niye İslam. Dilbirîn Mehmet xêra Tekin çawa? Baş mı? Ya haseda me nizam. Çawanî bacî bira. Çavê min kekim çavê min ji vê de heta bi israr ji bo te. Seyda Seyda telefonê xeber dide loma sekinî. Bila telefona xwe biştaxlê. Ya Xwedê ez Hasan ji îş re nikarim xwe bilatê. Xwedê laşê min ew nebe. Erê dengê min piçekî baş bû ez ketime weşanê de. Xwedê Xwedê ez nikarim wala ez nikarim xwe bilatê. Ez nikarim yani bi rastî nikarim. Dilbirîn tu ne monîtorî. Haseda haseda bi bala xwe bidiyê de efqa dinya û alem dikeve TikToka de kes xebera nage illa kî em Kurd. İlla ki em Kurd em xebera dikine hev. Alem ji xwe dikeviye pêkata Dilbirî pêkata bi Dilbirî mesela tu xeyala xwe didê ez bi ji xwe ra peka wextê davên bi wan keçikê xerîb ra giş ê xerîb. Te dî wextê bi rê dikevin jî wextê tên bi selam tên ki derin bi xatir derin. Lê ê me ez yek carkê ez yek carkê bi ê me ra ketim Tê ez dinî min deqekê pê re ew nekirine jê derketim. Kekê xeberê pîs dibêjin behsa tiştê pîs dikin. Ne baş e, ne baş e. Lazim em jî xwe ji wan tiştê pîs yawaş yawaş bişon yanê sonî soniya tiştê pîs tune yî. Belê belê. Mehmet kekim tu baş inşallah. Başım o da işte Em raz ê bê bira. Xwedê baş e. Kabra Kabra apê Seyda ji me re helbestkê bibêje gava dim dî stran digotin. Ya Seyda ya Seyda Aliyê Findiqî Seyda. Ama nikaye dengê wî ketiye ma dengê te Adiliye Seyda. Baş e baş. Got nika ber hesret be hesret be ji hesret dengî xweş ha Seyda zanê zanê çî da bêje qasîda. Stran nabin, stran nabin. Ela ey sahibê qesrê dema got tu biçî qebrê nizam çawa bikî sebrê di wê toz û di xebrê de. Me fêm kir. Ela ey sahibê qesrê ey xwediyê ku qesr û qonaxê wî hene vîllayê wî hene dema got tu biçî qebrê nizam çawa bikî sebrê di wê toz û di xebrê de. Di wê tozê di wê xebrê Dibînî bê hîsab qehrê, çira hindî dikê xedrê, dibî rûreş di heşrê de. Di heşrê de dibê rûreş, çawa hinda dibî kêfxweş, di dinyayê dibî dilgeş, divê le'w û divê le'b û divê lehwê de. Di dinyayê te keyf pir kir, Te zulm û cewr û heyf pir kir, binêr ka te çi hasil kir di vê resm û di vê rê de. Gelek kes tê de xirran e, dema ku çûn mane poşman e, feqet borî ji destê wan e, kesê çû nayê bi şûnê de. Dinê milkê kesî nîne, yanî dinya ne milkê kesî ya. Çiqa bêbext û xayîn e, Kesê guh bidiyê ew dîn e, xwe hinda bernede tê de. Elî tu bêkes û jar î, ji dest gunha birîndar î, hîsaba menzila tar î, çire nakî ji vir fêda. Te bes raza wekî zava, divê newmê weke veke çava, Sivik bavêje çend gava de tu nemînî di heriyê de. Çira hinda tu bêfikrî, nizanî qey tu wê bimirî, li ser xwe bêhnekî bigirî weke yexsîrê hepsê de. Menênê menêre ehlê wextê xwe, dinê bavêje ji qelbê xwe, bike dûrbîn di destê xwe. Binêre axiretê de yanî li dinyayê ji xwe re bike ku tu axiretê qezenç kê. Ji bo dinyayê tu rehtî, di emrê axiretê tî şehtî. Yanî ji dinyayê re tu xwe dibetilênê. Nê ji îşê axiretê de tî weke şehtî, tu îşekî nakî. Bi qelbê xwe tu wek tehtî, qe nerm nabî di we'zê de. Qelbê te weke tehtê ye, weke latê ye, bi we'zê nerm nabî. Çi tehm dît te ji dinyayê, ku hinde te tebat nayê, dikim nakim tu nayî rayê. Dera ketme dere ketme belayê da. Aslında her gotineka yê mana wê heye Seyda. Belê. Erê anê dîwana Seyda Elî Erê. Efendikî Em ê zaf xweş e. Tamam. Em ê bizivirin ser Seyda ka bi sezê bi kurtasî tiştkî dibêjim tu naxeyî. Dibêje ez Seyda hê rû şîrîn im. Wextê şaşê dişidînim. Xemê miletê direvînim. Te bi tenê bihêlim mela. Divê ez melakî pirî asim, di îlmê xwe de ji behra qiyas im, dixwînim ase wase, zemanê teng tim ji boy te feqî. Gava feqî jî li seydayê xwe dizivirîne, dibê, Mela gava ki tu bimrî ez bavêm ser te çengik axê, ew tenê ji te re bû zehmet e. Yanê gava ki mere bimire, Ew çengê axê bê ser mere, ew tenê ji mere re zehmetekî herê giran e. E de bila tê de ber gelek di yayinê de hebin. Xatirê we û Ayol Seyda jî ez ê dakim çikî şim ez ê li guhdarî kim ji bo va kesê li me guhdarî guhdarî dikin em em hêvîdar in va xeber û Belê terbiyesizîya Xwedê min jî ahlaqsizî. dixwest ez pirsyara Seyda bikim, halê wî bipirsim. Em me jî dixwest em pirsyara wî bikin, halê wî bipirsim. Û ev hinek hinek însanê tu dibînî bêrêz hene. Heta ew însanê ku Xeber me bera dibêjin ew dikin ez wa însana di neelînim kî dibi bira bibe ew însanê ku ji namûsa însana re xebera dibên vîdeo çê dikin wa vîdeo çê dikin li ser însana navê însana dibêjin xebera dibêjin henekê xwe bi însana dixin tiştê xwe bi însana dikin ew însan kî dibi bira bibe Xwezî bira birêyê min bin, ji malbatê min bin, kî dibe bira bibe, ew însanana lazim in em hemû her miletik, yanî em nebêjin viya misilman e, viya mesîhî ye, viya êzîdî, viya ew însanêk xêf û xeberê pîs dike, lazim em giş bi hev re neletê li wan însana bînin, pirsyarê kê hebin, tiştê kê hebin, bira werin bi zimanekî xweş, bi diyalogekê, bi ewekê bînin ziman. Yanî bi xebera tu kesek nagê derkê. Eger bi xebera bigiya cîkî em heqaretê li aşiqa nakin. Aşiq û mirtiba ê ji xwe re bi xebera ê warik çêkirana, ê cîki çêkirana. Çimkî aşiq û mirtiba gelek berê xeber digotin ki çêkira wan ê ji xwe re cî û warik çêkira. Bi xebera me re nagê cîkî. Yanî îro çiqas Seyda re xebera bibêjin, Seyda erê li we venagerînim. Lê eyb e, xeber, hûn bi xebera xwe piçûk dikin, hûn xwe bêew dikin, bêkes dikin, hûn xwe bêheval dikin. Belkî îro hevalê ê ku hûn xebera dibêjin yek, du, sê hevalê we çê bibin, sedan çê bibin. Merhaba kekê. Baş rehetî ka durma te çawa xalê seyda Xwedê Teala te Xwedê Teala şifayê bidê te. Ê te jî xalê Seyda. Xalê Seyda xwe hîç xwe neqehrêne ya wa vê got sixêva dikin wallah zehf zehf zora me diçê û nelet Xwedê Teala neletê li wa barênê û yanî ne fêtî maye ne ebî maye û zor e wellahî îşê vî miletî tevî jî zor e. Ez rica ji te dikim hîç xwe neqeherîne. Ez ê derkevim Seyda daxwazî ki ez ê tiştekî dawiyê ji Seyda re bêjim ez ê derkevim. Kekê ez ê tişkî dawiyê Seyda re bêjim ez ê derkevim. Abê Seyda ez bawer im te Zubeyîr Salih Hunermend ki li cem te kiribûn bloqê, daxwaziya min ji te ew e tu wî ji bloqê jî derxî. Ne însanekî ew tu carê bêrêziyê ji kesî re nake, wê nake. Got ez çûme got li ser weşana wî ez kirime bloqê û Belê. Na na Zubeyîr Zubeyîr Salih tu têkevî YouTubeê tu têkevî û hunermendikî herê bi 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 nav û deng. Û ne însanekî temam muzîk wextê tu bêjî çand û muzîk heram jî ema ew ne me nayê wê maniyê eke moderator wî bloq bikin yekî weke mamoste. Xalê Seyda. Belê kerem ke. Ez rica ji te dikim xwe neqeherêne bela xwe ji milet vek ya tî heqlî ti tiştê rast dibêje zora we diçê. Ka ji we re örnek bêjim tu ji we re bê tu bê ka xwe tazî kin xwe halo kin ya pîsîtê bikin wê kêfa we were. Îca zora milet çê îşê vî miletî zor bûya. Dinya krîz bûya gerçekten yanî yek nema zane çawa kê ez îro ez xelkê Kercosê me. Xelkê Kercosê me ema li gundê Kercosê me. Îca ez vêga sê çar pênc sala jî ez mala xwe malbata xwe me aniye Batmanê. Yek newêrê yek newêrê derkeve sûka Batmanê ji ji zînayê ji heramiyê ji çapaliyê yanî ne heya maye ne saygî maye ne sevgî maye yanî Tu nikare ji xelkê re dibê siha we xwar bûye yanî tu ji xelkê re dibêjê xelk dibê o tu kî ye mesela. Îca ez rica ji te dikim ez rica ji te dikim xwe neqeherêne yanî erê tu ya rast bêjê tu heqlî ya daîma tu heqlî ya îca qencî ji xelkê re ne lazim e xalê Seyda. Ya wallah ez zaf ez zaf xwe tê got ez zaf ber te ketim got wallah nexweş ketiye min got ka ez lê bigerim telefonê ulaşmî jî te nebû. Xwedê Teala şifayê bidê te Xwedê Teala te bi selametî ke Xwedê Teala Xwedê Teala te ser serê me kêm neke. Xwedê ji we razî be. Hevalê Yê te betal jî ez qemera rehmet dê bavê te. Hevalê betal ez qemera dişênim tu nayê betal. Hevalê betal hevam qemera şiyan tu nayê pirsgirêkek telefona te daye. Midyat min hevalê hevalê midyat. Aleyküm selam hevalê Battal Gazî. Ez kamerayê dişênim çênabe deka tij min re bişênim. Midyat, Ayaz, mukamele işler Kerem kavalê mazlum. Seyda merhaba ji te re. Merhaba ser çavan û Ka çawet baş inşallah. Baş ne selam baş. Seyda ez ji Batmanê me. Ser çavan. Em karin pirsekê ji te ku hege got tu misaîd bî. Erê kerem ka kerem ka. Seyda normalde ezabê qebrê heye yoksa tune? Belê ezabê qebrê heye. Yani bi çi awayî yani bi çi em yani ji bo çi yani bi çekî be însan jî zanibin ji bo Wallah heye ezabê qebrê heye. Yani insanê kafir ji xwe heta hetayê heta qiyametê ewe di ezab de ne. Û piştî qiyametê jî ji xwe ebedî ceheneme ya kafir. Kafir ebedulebed cehenemê de ne. Ha Muslimanê gunehkar jî Muslimanê gunehkar jî ew jî wê ezabê qebrê ku Xwe Teala jê re xwest wê bibînê îdî çiqasî wê bînê. Gelo deqeke, saniyeke, saeteke, kêlîka bê çiqasa saleke bê eydê ew Allah Teala zanî. Em nizanin. Bi çi şekl û rengiya alema berzexê yanî alema. Got însan mir beriya qiyametê ji wê alemê bi alema berzexê ew heyat heyateke çilo ye em nizanin. Belê Seyda. Rehmel dê bavê te, Xwedê ji te razî be Seyda. Malî ava Seyda. Ev pirseke dî bikin yoksa heqê me heye yoksa Belê belê aha kerem ke çi pirsê te hebin kerem ke dikarin ke em nekevin heqê kesekî belkî No no bipirsin. Seyda yani têke te çekî te sab xweş got de çima ji berî berî ew kê roja ezaba yani min min vê tam fehm nekir. Ee? Berî berî roja hesab çima ezabê qebrê heye min ew min ew tam fehm nekir Seydayê min. Bila bêjî mesela Allah Teala ya ê kafir Ji xwe nehewceye hesab û kîtab. Ya wê kafir ji xwe dîrek min cehnemî ya. Seyda em Müslüman in mesela em ser xwe Ew ê niha jî ezabê xwe bînê. Wê Müslüman jî ew jî insanê Müslümanê gunehkar jî cezayê wî yê bi qiyametê çiqasa ew ya wê roja qiyametê bê lê dê Xwedê Teala niha jî qebra wî yan dikê bax ji baxê cenetê yan dikê kortek ji korta cehenemê. Xwedê Teala wilo xwestiya ku hineka jî di qebrê de jî di alema berzexê de jî ezab bidê. Xwedê wilo xwestiya. Belê belê. Seyda ser ser mêjê jê dikarim ez sualekê ji te bikim? Erê erê bêje. Seyda vê kefareta mêjê heye yoksa tune? Çilo kefareta mêjê? Yani mesela zamanında me mêja xwe nekiriye bihûriye ji me yani. Ha qeza qeza qeza. Yani weke qezayê bikin yani. Belê qezayê mêjê te mêjê xwe nekiribin tên mêja xwe qeza bikê belê heye. Yani ev ev dikeve ew kaynak yani cê. Erê. Yani kefer ew weke weke mesela rojê can hineka nexweş. Ha em ê bê qeza lo em ê bê qeza. Yani mêja xwe te îro nekiribê tê rabê tê qeza. Belê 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 belê. Yani bi kefaretê falan nehewcî em bidin ne weke rojê mesela No no. kefaretayekê bide yani pere bide ya weke Müslümanekî têr Na na got bazê got bazê pera bidim xwe jê xilas kim wilo çê nabê. Na na erê yani yani ew ji weke hem qeza hum em pere bidin weke kefaretayekê gerek yani ew nake no em qeza xwe bikin ya terliye yani. Erê. Rehmel dê bavê te seyda Xwedê xêrata qebûl ke. Ey tamam şevan ez ê aveke xwe bênim. Ya bisekin heta ez aveke xwe bênim. Ay, hey. Ya Allah. Erê erê betal gazî heyra kamerayê tu naşênî. Ez dişênim çê nabê. Hema bêhna xwe jî nexwarênî ya. Luqman. Hema bêhna xwe jî nexwarênî. Medya tu jî nayê lo. Ka Abdulazîz bila were. Abdulazîz. Abdulazîz kerem ka. Selamu aleykum. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Seyda lêborîn be tu nesax ketbî. Xwedê şifayê bide. Xwedê bike kefaretê gunha. Xwedê ji te razî be amîn. Seyda bawer bike bawer bike kî çi bêje bila bêje milet hemî heşte dike heş mûnekê jî hene tu zanî Seyda car heye yê dibêjin bêhna xwe tank neke û yan niza çi neke ez ê mîsalekê bêjim me belkî te xwe te navê Şêx Seyda seh kiribî ne Şêx Seydayê Cizîrî Ser sera meselekê wî bêjim ha. Xwedê efû bike. Hacî Şakir hebî îşlek min xweş nas dikir. Ev e 23 sala mirî. Tişta ez dibêjim ev e 60 sala ev tişt bî. Ev Hacî Şakir Cizîrê de meşhûr bî zelamik çûbî hecê. Bes bêhna wî gelek teng bî seyda. Dijînê wî zêde hebî. Hema yekê tiştê bigota dijîn dikir. Îcar cîranê û mala wî jî cîranê Şêx Seyda bî. Şêx Seyda Bakirê mizgeftê de tine dibêje Hacî Şakir bes e tûbe bike hêdî xebera nede xeber nebaş in te zanî. Û Şakir jî dibêje tam ji ku tûbe bike dibêje tamam ez ê tûbe bikim. Tam tûbe dike tûbayî xilas bibe Yek ji wê ve tê şalê şal berde û kefîk serê wî ye hemî kaye û ruhek welê bi tûzê de û selama aleykum aleykum selom biji şêxê me sotme pirs kê biji kerem ke biji şêxê me xwedê kurê min miriye û bîka min ciwan e û delal e min navê ev di min hindî el xwe mehr bikim çêdibe. Hacî Şakir dibêje şêxê min tu jî tûbeke di îca haşa hezîra dibêje di îca were kera neberde dêw jinê vî vî nekuje îca tu ka tu dibêjî bêhna xwe firah ke îca yê bêne vê dê tu zanî ê her tiştê keyfa xwe bêjin Seydo kelîmekê bêje yê bijî Seydo bêhna te tang e ê mane Seydo hotke heta vê de Seydo tu zanî îca Seydo cana mirov Yani Xwedê. Erê wala de xotana me tev de hîdayet ke inşallah. Erê Wala Seyda hera Avrupa û gava dî min seyrê kir ew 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 camêr ke ev dî kir tu bikarî hera tu zanî hem ger baş e û her hem hera tu zanî wê de lê bes hinga tu biçî Ez bawer dikim yê gele bên pêşiya te Seydo. Ez bawer dikim Ewropa gele heşte dikin. Yê weke Cumhurbaşkanî kê hevalan zanî. Wala razîkirina însana ne mumkun e mo xelkê ji xwe razî bike. Yani vê go razîkirina Allah Teala armanca min hobê. Tu nikarî însana ji xwe razî bike. Rast e Seyda. Heta tu yekî razî bike wê bi hezara tişta dizbin. Xwedê Seyda dîsa jî milet jî şimo razî bi baş e ana Seyda. Selam aleyke. Aleyküm selam. Çawa Seyda tu baş î? Başım canı sağ be Xwedê ji te razî be. Xwedê bavê te bî. Tamam başım. Seyma we çawa ye? Başım canı sağ be. Tamam başım rahat. Ve hevalekî min heye ê sorî keşte bipirsî. Belê baş e ser çava. Baş e. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda mesela şirki tu bo min dikar ez xwe mişkî. Ka yani çawa ez yani şirk çi ye? Mesela şirk ma ça bo Xwedê ortax diçe. Me bi çi bike mesela yani zem nesilekî saatiye mesela vî zamanî şîrk zaf pir biye yani em nizan çawa bikin mesela yani Ya şirk eva tu heqê îlahtî û rabbîtiyê, heqê hakimiyetê û qanûnçêkirinê, heqê yewnetimê û rêveberiyê tu ji xeyrî Allah tu bidê hinek kesa. Ji bi Allah re jî tu vî heqî ji ne dî re jî tu qebûl bikî. Belê. Ava bû çi bû şirîk. Yanî di xaliqiyetê de di çêkirinê de her çiqa tu şirîka jê re çênekê jî kesî heta niha di wê maddê de di wê nuqtê de kesî şirîk ji Allah re çênekirine. Lê di heqê îlehtî û rebbîtî û hakimiyetî û qanûnçêkirinê de hinek kesa dikine şirîkî Allah Teala. Îro evan partiyê siyasî layîqlik û demokrasî evan orgut û dewletê dinyayê hemû vê şirkê dikin. Qanûnê Allah Teala qebûl nakin, heqê hakimiyetê ji xeyrî Allah Teala didine hinek kesa. Ev ya şirk e. Hakimiyet ya Xwedê ye Seyda. Yeryüzüne Erê yanî qanûn emir dike. Yanî Allah Teala bê qanûn çêkirin heqê min e. Lê mixabin evan insanê dinyayê serok û mezin û partî orgutê dinyayê bi navê layîqliqê û demokrasiyê hakimiyet ji Allah standina dane wa serok û mezinê xwe. Belê belê rast e. Ew şîrk e seyde zaten ew bike û Xwedê re orta xoşnûş be. Erê. Seyda na em bêjîn em bajarekê ne. Çar însana xwe li ber şaredariyê re kiriye, ber belediyê re kiriye. Yê her yek bibi serokê şaredariya wî wî bajarî. Tişta me ji alima seh kirî, min di sê ca pirs kir ev a henê. Dibêje eger tu dengê xwe bidî ji bo çaroyekê qenaeta te lê sekinî tu bidiyê ew wî bajarî rêve bibe, ava wê dê bîne, em bêjî ceylana wê dê bîne, riya wê dê çêke, feqîr kê re bibaze. Heger ew şaredariyê te jê girtî gunha bike tu şirîkê tu dibî evîdge wî gunhî. Heger xêra bike tu dibî sebebiyet ew xêr kirî xêr gihe te jî. Îca ev nuqte gelê muhim e hemî wê ji te pirs dikine. Ev comerê nû pirs kirî jî Wela evan partiyê siyasî îro bê ku em neçin terefdariya yekê jî nekin. Em neçine ser sendiqê û em oya xwe nedine wa evan partiya em ne îşê avê û ceyranê û park û soqaq û asfaltê dikine destê wa de ne ew tenê ya. Yanî em wa partiya di wa meclisa de qanûnê beşerî ser serê me çê dikin bi layîqliqê û demokrasiyê ew belediya mesela ew belediya siba Got ew zilamê got pîsîtiyê zilam û zilam pevre pîsîtiyê nakin. Werê li wê dirê belediye salonî konserê vekê kirê bike bê ez ê ême vê belediye salonî ez ê toplantiyekê çêkim. Tu mecbûrî belediye salonî jê re vekê. Tu mecbûrî wê spor saloniyê bê çiya konferans saloniya. Tu ji wa pîseka re vekê tu nikarê be tu karê be navekim. Ew yetkiya te heye. Gava tu bê ez navekim wê hemen şikayeta te ji dewletê re bike wê dewlet te ceza bike. Îro dewlet ne dewleta îslamê ye. Tu belediye başkanî tu çiqa tu bê ez ê xwe qenc bikim jî tu nikarê qenc bikî. Wê siba sanatçiyek şerqîciyek yê werê bê ez ê li vê dirê li vê parqa Cizîrê ez ê konsêrekê dim. Qîzê, xortê Cizîrê hemî wê werin û yê wê konsêrê yê bikin û tu nikarî qebûl nekî. Yanî ne îslamî ye. Divê ku em raya xwe nedin va partiya û xilas. Belê Seyda na ev nuqte sef gelê muhim e. Tesbihî got yan Seyda ev jî heye. Hûn çêtir zanî zemanê Peyamber sallallahu aleyhi ve sellem de yê biço mesele ji xwe re yê na misilman hebî derê îslametî heye jî yê bibe çi dêrê yê bibe çi kilîsê yê bibe çi ji xwe re mizgefta xwe zanî Seyda Seyda misada bike ez xulamê te me tu zanî îca ez jî dibêjim niho hukm nîne hege hukm hebya comêrik wek te ev tiştê henê rast dibêjine ev tiştê henê yê înkar bike ji xwe çênabe bila nê sehbetê jî yanî hinga înkar ke demek heqê wî nîne bê sehbetê tevilhev jî bike em hemî qebûl dikî lê bes Îro hekim nîne. Ez niho camêrkê ez û ez û Luqman, ez û Dilbirîn ez wan nas dikim. Hesabek navbeyna me de hebe em ê bêjin te şerîetê hekim nîne tu nika şerîetê bikî Seydo. Tu nika bikî nû dest destê te de hekim hebûya te ê bûta karînên te heqê Dilbirîn şima bistanda te heqê Luqman şima bistanda. Lê ez heqê wan bixwim jî tu nika şima bistînî Seyda ew hekim nîne. Gelek zehmet e îşê me gelek zehmet e. Eger hekim hebûya hekim hebûya te em ê danîno te bikuta heqê bidiye tu mecbûrî tu bidiye te ciza bibiriya te dostandin. Îca Seyda heqeten îşê me niha zehmet e. Em niho ketine destê zeq û şaxiyê de dizanî û zeq û şaxî jî me berê digutan gutan ewladên vî zemanî neguhdar in niho ewlad bêjin dê babê vî zemanî neguhdar in. Em ketine dirûmik gelek xirab de û hurmetê min ji gotinê te re hene. Wek ew gotî boynum qildan înce de lê belê divê hin tişt hebin bi rû ser lêkolînê jî bike seydayê min. Baş e ser çav. Hevalê Muhammed Kerem kan. Seyda selam aleyküm merhaba ştera. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Merhaba ser çava. Seydayê me pirske mişte hebû. Kerem kan. Niha Müslümanik go bêje Müslümankî bê tu kafirî ev çi qasî rast e? Ne rast e. Müslümanek ji Müslümanekî re bêje tu kafirî îdî ew dibe kafir. Ana tu ne kafir bî. Ka bisekine. Ana tu hereketê kufrê, tu gotinê kufrê ji te peyde nebûne. Tu gotinê kufrê ji devê te derneketina. Tu hal û hereketê kufrê ji devê te derneketina. A ji te re bê tu kafirî, ava ez bûme kafir. Lê wadê go, lê wadê go hal û hereketê kafirtiyê, gotineke kufrê ji devê te derkevê, hingî ez karim ji te re bê kafir. Mesela yekî Müslüman e lê henekê xwe bi İslamê dike. Henekê xwe bi pêxember dike, henekê xwe bi Quranê dike, henekê xwe bi nimêjê dike. Îftîra û bêbextiya li Allah Teala bike. Ava heta niha Müslüman bû lê gava îftîra li Allah Teala kir, îftîra li Quranê û pêxember kir, ava otomatîkmen bû kafir. Ê gava bû kafir ez karim jê re bê tu bûyî kafir. Rast e. Seyda em zarok bûn tê bîra me emrê min 28 e. Tê bîra me diya me û bavê me go me digot êgî me digot kafir digo kurê min go çi kiribe çi nekiribe nebêje kafir go însane go bêje yekî misliman yekî go şehadeta xwe anîbê. Yekî go şehadeta xwe anîbê go tu bêje tu bê kafir tu dibê kafir. Tu dikevê dewsa Na erê ana millet di nav hev de şikêre dibê kafir. Mîsal yekî tu xapandî Perê te xwarin, perê te nedane tu dibî yaw kafirê kafir, kafirî. Yaw bi wê nakê nabê kafir kî. Ha ya niha tu xeber bi te kir, bi wê xeberê nebû kafir kî. Ha di nav milet de wilo jê re dibê kafir. Ev ya bi kêr nayê ne caiz a. Lê wextê ku bi rastî jî heqaret heqaretê li Îslamê bikê, yaw rabê îftîra û bêbextiya li pêxemberê Îslamê bikê, dibê kafir. Ez ez mecbûr im jê re bê kafir. Seyda ez dehnê xwe dime dest însanê got tu dibêje we tu dibê kafir saygısızlî û sixêf û tişkî pîs negotine pêxemberê me selat û selam. Negotine Çawa Rabbê alemê. nabêjin ya ho ya Niha tu dibêje me tîne na tu na na dibêje me na tîne Seyda tu dibêje me tîne tu dibê tu kafirî tu Te dêwî bisekine ev wî teqelî got ne dirist e. te bisekine wî got got ne Müslümanım got ez tu dîna qebûl nakim got Quran fitne ya got dînê İslamê fitnê dike got Quran fitne tê de heya ez ji te re bêjim însanê got heqaretê li Quranê bikê bû kafir. Ne Seyda Metîne wilo negot Metîne dibêje çi? Çawa negot kuro ba vîdyoa ya çilo ya got Quranê de fitne heye ya got Quran fitne ya. Ne eyda Ama nabê vîdyoyê wî Quranê ana de fitne heye ya dibê gotinê mala wî yê fitnê kufrê dike. Ya na na lo kuro ew jî got wê jî got ne bi hezara vîdyoyê wî hene lo te yekê gotiye te yek bihîşte te yek nebihîştiya. Ya eşkere eşkere dibe ne Müslüman im dibê ferqa dîna li cem min nîna. Yanî ana gotinê wî ne li bîra min in. Gotinê wî însanî dibikine kafir. Xwedê Seyda niha tişkî ji te bêjim yanî ez tişta ku ji te Ya dixwazim nebêjim kuro iştexaliya ya subhanallah ya wana vîdyoyê wî nikarim yek wê ku şahî te bikim. wîs û kafirtî ne Ya hareketê wî ana hareketê wî kufrê hebin heta dibê kafira. Çi Ku bê? nebê min negotiye mişkesîne negotiye kafir. Kafirtî heq dikin heta got bê kafirin hek. Zeka bes e min qirka xwe êşand zêde dûvdirêj nekim. Seyda Ya însanê ku ne kafir be min jê re negotiye kafir. Însanê ku min jê re Na got bê nizan kafir mana îllah kafir. kafiriyet çiye Seyda. Seyda ew nizanin mana kafiriyet çiye heta tên xwe aciz dikin Ya awqatkê kafir derot dikine. ana gava Na te nizanin te henekê xwe bi Quranê kir tu bî kafir xilas. Tu zanî te inkar nave inkarê ye ne Seyda kafir nave Erê kafir. inkarê ye. Mû tiştke inkar Kafir. nizanin yê be Seyda awqatkê. He. Evana te qala Kur'anê kir vi do êvarê min TikTokê izlemiş kir du heb genç di üniversitede li İstanbulê herhalde. Ana di mektebê de Quranê topê dileyzin. Erê erê. Evana ewa wan çi ye halê wan yanî? Ne ne suncê wa ye. Suncê dewletê ya. Tu suncê wan nîne. Wate na suncê wan nîne. Ya dewletê wa wilo mezin kiriye normal e. Xeberê Seyda. Yani ana dewlet Hem ma qey suncê dewletê dewletê ye û Aka hem bisek suncê bisek dey bavê ya wan e. bisek ha bisek bisek. Ana wa zaroka Quran wa zaroka Quran pihîn lê da. Erê. Ê dewletê jî 100 sal berê Quran pihîn lê daye. Yani qanûna wê îptal kiriye, kiriye bin ningê xwe da. Ma qey dewletê, ma qey dewletê dewrim li Quranê nekir. Layıqlık û demokrasî neanî. Anayasa Quranê îptal kir, wê ji xwe re anayasa kafira yê Ewropayê anî. Ava wê jî manen, manen Quran weke lingê xwe lê xist avêt. Rast. Ya mesela hemû çi jevre dibêjin ya? Ya bider bû cihê civatê Luqman. Hemû çi dibêjin ya? Seyda xatirê Aşkım meşkım Seyda ya. Seyda te ev Çi rê dibêjin? dayî me ez memnûn im. Xwedê ji te razî be me zamanê testan heqê xwe helal ke Seyda. Te çavan wesana. Eda li Civat xatirê te civatê Seyda li bextê xwe baş nekin nêre. yeni moderatora. Zilamû pîrek û abder bû çê civatê. Min got hacı xatirê te Seydayê me. Orve se çavan. Çim ji vir va gotinan dibêjin ya. Almanca. Seyda selam aleyküm. Aleyküm selam. Çay Ya be dîsa tişt nabe na çê nabe ya. Nizam yani pîreka te ya. Qey yeke diye. Çênabe. Li vê dirê çênabe. Li vê dirê mesajê jê re nenivîsêne. Jin û mêrê ev du jî bin mesajê ji pêr milet ve çênabe. A telefona wê bi te re û têra xwe pê re pişta. Tamam. Hem min nizanî baz te vêm kir ma telefona wê bi te re nîne. Binivîsêne hezar mesajî jê re binivîsêne tu çi? Çê name li vê derê bike nayê. A çi zanim? Xelk çi zanin go xelk çi zanin go pîreka te ya. Ê vê qey keçik ketiye pîrek ketiye û hûn bi hev re diştexilin. Ma civata we kete ser vir. Ma telefona we nîne bi hev re. Min dengê wî qut kir. Kê dengê wî vekir? Kê dengê wî vekir? Min dengê wî girtibû. Çê nabe. Çê nabe. Jin û mêr jî bin li vê dirê nikarin mesaja ji hev re binivîsênin. Tamam. Jin û mêrê hevdû jî bin li vê dirê mesaj çê nabin, çê nabin, çê nabin. Gelê temaşevanê van nîvro ez ê weş weşanê bigirim. من خير خوشي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ava hemd û pesna ji Allahê bin Rabbi alemîn. Heyra betal gazî ev çend carên ez qemera ji te dişênim çênabê. Di telefona te de pirsgirêk heye. Ava dîsa mişiyan deka were. Heh. Ava tê û diçê. Betal gazî di telefona te de pirsgirêkek heye. Va nîbro ez ê her piştî nîbra me berdewam bikim. Ya temaşe me di xêr xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.